Xelkên Kobanê bi xwepêşandaneke Peymana Lozanê şermezar kirin û teqez kirin ku ew ê li dijî hêzên ku sînor xistine navbera Kurdan de têbikoşin. Xwepêşandan bi dirûşma pêkanîna netewa demokratîk têkbirina Lozanê ye û bi beşdariya bi hezaran xelkên herêmê hate lidarxistin. Beşdaran pankartên na ji Peymana Lozanê re hildan û dirûşmên Bimre komployên navneteweyî, bimre xiyanet berz kirin. Di xwepêşandanê de axaftin hatin kirin û hate gotin, Armanca Lozanê qirkirina gelê Kurd bû lê bi bin ket. Xwepêşandan bi dirûşma Berxwedan jiyan e bi dawî bû. Wekî vê rojê 24 Tîrmehê gihîştin hevpeymanê di qesra Romînê de wê çaxê mafê gelê Kurd, hebûna gelê Kurd hemî hatin çewsandin. Behsa doza Kurd, hebûna Kurd di wê derê de nate kirin. Eksî wê parçebûna Kurdistanê tespît kirin. Di wê de jî yanî hevpeymana Lozanê de gelek encamên êhane ne baş ji bo gelê Kurd yanî pêk anîn. Xwestin vîn û îrada gelê Kurd tune bikin ku Kurd tê de kirin çar parçe. Xwestin ku îrada Kurdan, vîna Kurdan ew qasa sal li serê Kurdan de xwestin qirkirinê çêkin. Bi saya fikr û felsefa Rêber Apo, bi saya fikr û felsefa gerîla ku hîro caya azad de ber xwe didin, ew îtîfaqî vala derket. Hevalê Erkey!